Piştî ku çekdarên DAIŞ yên têrorist li roja sey heyva heşt sala 2014 hêriş kiriye li ser devera Şingarê û dagîr kirî, jimareka mezin ya Kurdên Êzidî bûne qurbanî û aware bûn û li kempa Akincî bûbûn. Salek derbas bû li ser rêzgarkirina devera Şingalê û ta nûke piraniya xelkê wê deverê nevegeriyayne li ser malên xwe. Aware jî dibêjin ta ku êminahî li wan deveran berqerar nebît û hemî xizmetguzarî nehêne pêşkêşkirin, em navegerîne li ser deverên xwe. Wan gundên me têwta hemû bibin bi Ac ve, Bilêj ve, Xinêsî ve, Miwalih ve, Piskiryat ve hemû rizgar bikin. Wan gunda hemû ga ji bin Şingal de heta bi Koço. Binêr hemû li destê Ereba de yin û hemû mitêwtayne û mitêwta Êzidî kuştin. Binêr mitêwt jînarên me bûn hemû kuştin. Keçên wan birin, jinên wan birin û û me bas da. Yani bû hîn nazivirin eger heta ew ew tiştê hîn bêjin neyê tekirin hîn nazivirin. Heçî gava ew gund rizgar kirin û safî kirin heke we got meçin em ê çin. Xwe ji wan me vîn bizivirin û Mûsil bibin û em ê zivirin. Çi bihê tekirin wêrê? Bila ji me re karebê çêkin û medresê û me ev zarokê me hemî najine medresê jî. Vêrê rewşa we çiwa ye? Na ev vê derê rewşa me jî bi xwe dil virce belengaz e. Pav çadirê me hemî wê kevin bûn. Hegel ber rojê me noqet dabûn jî. Tişt hemî ji me re vê gaz vê Xwedê gelê tişt ji me re vê betanî dîsa wê kevin bûn hemî vê. Û bi Xwedê me vên bizivirine Şingal û bi Xwedê Şingala xweş e bo me û axa me çawa be her dera xweştir e. Rewşa we li vêrê çawa ye? Xwedê rewşa me ev berê baş bû Xwedê ev niho ne weke berê ye. Xwedê berê gelek baş bû. Xwedê alîkarî ne weke berê ne. Çendîn caran beriya niha û di daxuyanî û kongreyên rojnamevanî de deverdarê Şingarê ragihandbû, Hewl û bizav dihêne kirin bo vegerandina awara bo deverên wan, lê Şingal pêtivî bi xizmetguzariyan e û serarayî wê yekê nakokiyên siyasî li wê deverê berdewam in û du zarok jî dibêjin, Em hez dikeyn vegerîne Şingarê û careka dî biçîne xwendingehên xwe. Na vêrê nasî ve Şingal çû. Evî hene Şingal. A. Na vêrê naçû. Vêrê? Vêrê ez çome Şingala çome. Tu çi dixwazî? Em vê ser me medresê. Min hene Şingal. Vêrê safa çendê bû tu? Ez sê bû. Sê. A. Li goreyî gotina layenên peywendîdar, Tanûke jimareka astenga hember xelkê Şingarê ne ku careka dî vegerêne deverên xwe û ji wana hebûna nakokiyên siyasî û nebûna xizmetguzariyan û tirs ji têkçûna rewşa wê deverê careka dî bi sedema xiyaneta beriya niha li wan hatiye kirin ji layê erebên gundên dewrûberên wan.